Ji bo piştgiriya xwe ji gelê Efrînê re nîşan bidin, roja Pêncşemê bi hezaran xelkê Kobanê daketin kolanan û meşek li dar xistin. Di meşê de sloganên berxwedanê û pela dara zeytûnê bilind bûn. Tevî baranê û sermayê, gelê Kobanê li meydana Şehîd Egîd kom bûn û di kolanên Kobanê de geriyan. Siyasetmedarê Kurd Şukrî Mehmûd ku tevlî vê meşê bû diyar kir ku êrîşa li ser Efrînê armanca xwe binkeftina Kurdan e li Sûriyeyê û dibe ku her Kurdek li dinyayê piştgiriyê bide Efrînê. Her wiha Mehmûd daxwaza alîkariyê ji dewletên navnetewî kir wekî ku alîkariya Kobanê kirin û ev êrîşa Tirkiyeyê li ser Efrînê biseknînin. Ev êrîşên ku têne ser bajarê Efrînê, ez berî banga xwe dikim her çar parçeyê Kurdistanê ji ber ku em wana mehnîne berî hemî dinyayê. Êdîn banga xwe dikim diwelê dinyayê hemû dewletên dinyayê piştgirî li bo gelê Efrîn bisekin wekî li pişt Kobanê sekinîn û evaya qirkirina wî li ser bajarê Efrînê Tirkî çavtengbûneke li ser Efrînê dike. Ji bo projeya kurdî ev 900 kîlometr va pêş ket û îdara xwe bi rê xistin ku bi YPJ û YPG ra kirin hemî quwê zalemî, îrhabî ji vî welatî pak kirin. YPJ û YPG ji ber dinyayê hemû va herb dikirin ne ji ber gelê kurd va dikirin. Bajarê Efrînê ku tê de bîtirî milyonek kes jiyan dikin, rojane rastî topbarana Tirkiyeyê tê û xelkê sivîl gelek ziyan ji vê topbaranê dibîne û di encam de zarok û jin jiyana xwe ji dest dan û hin ji wan jî birîndar bûn. Xelkê Kobanê nerazîbûna xwe nîşan da û didin zanîn ku Efrîn herêmeke aram e û hemû pêkhateyên xwe bi aşitî bi hev re jiyan dikin û armanca Tirkiyeyê ji vê êrîşê ew e ku naxwazin li tu derê Sûriyeyê aramî û aştî çêbibe. Xelkekî Kurd e, xelkekî Ereb e, xelkekî Fariz e, xelkekî Tirkman e, gelek însan li wê derê amin e, mentîqake amin e. Tirkî jî didê amin e, didê feqîr û fuqaran e, didê kesan e. Tirkî ji Efrînê çi dixwaze? Çi cîran. Demê merî cîranê hev bi erd û ezman divê merî gereke yanî heqê cîranlixê mehfûz bike. Ê Tirkî ne cîranlixê zanê ne kesan zanê Tirkî ji Efrînê çi dixwaze? Hêjaya gotinê ku di demên dawî de topbarana Tirkiyeyê li ser Efrînê zêde bû û taybet piştî ku Amerîka plana avakirina artêşekê li bakurê Sûriyeyê aşkere kir û ji bo seknandina vê topbaranê li gelek deverên Kurdan û bajarên dinyayê meş hatin lidarxistin. Tevî baranê û rewşa hewayî ya nebaş bi hezaran xelkên Kobanê û deverên derdora Kobanê wekî Girê Spî û Sirînê tevlî meşa ji bo Efrînê bûn. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Kobanê.